Endama Parlamentoya Kurdistanê Leyla Ebdulcebar li stûdyoyê mêvana min e. Bi xêr hatî Leyla Xan. Destpêkê de giringiya destpêkirina civînên parlamentoyê ji te ver bigirim. Giringiya wê çi bû? Bele, silav li te kak Cemal, silav li bînerên Kurdistan 24 bin. Bê guman ev e maweyek bû mixabin ku gelek berbest û rêgirî hebûn ku berdewamî bi daniştinên parlemanê nehatibû dan, hatibûne daxistin, şênbijên hatibûne ragirtin. Bê guman yanî destpêkirina rûniştinên parlemanî pêngaveke here dilxweşker e rastî. Ji ber ku parleman meztirîn muesese li Herêma Kurdistanê ku nûneratiya hewlatên Herêma Kurdistanê Erkê wê serekî ew e kêşe û giriftên hewlatiyên Herêma Kurdistanê bînte parlemanê digel layên peywendîdar çareser biket. Bê guman ev destpêşxeriya ev cûla siyasî ku hatiye encamdan ser astê xelkê û şeqamê kurdî pêngaveka gelek dilxweşker e em şên bêjin. Hewlatiyên Herêma Kurdistanê gelek dilxweş in ji ber ku hewlatiyên Herêma Kurdistanê di wê bawerê de ne. Çend layên siyasî lêk nizîk bûn û yek helwîst û yek deng bin, hind karî rewşa hewlatiyan jî dê berev başiyê û xweşiyê çîtin. Li ser wê em şin bêjîn xweşbextane em wekû partî şên amaje ez wekû kadireka partî şêm wekû parlamentareka fraksiyona partî şêm amaje bê bikem partî berdewam digel Hemî carê berjewendiyên niştîmanî û neteweyî pêşiya her tiştekî danayne. Her li ser vê binemayê jî li pêşiya çend rojekan em şên bêjin ku serkirdatiya partiya me kombûna xwe encam da. Di kombûnê de bi emrê cenabê Serok Barzanî biryar hate dan ku pêngav bêne havêtin bi wê yekê lêknizîkbûn dirust bibe digel layenên siyasî, dergehên guftûgoyê bêne vekirin. Xweşbextane me hemiya dît ev Dest bi havêtina wan pêngavan hate kirin ku cûleyên siyasî yên baş hatine encamdan. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê seredana Silêmaniyê kir û digel layenên siyasî kom bû ve bi wê yekê nizîk bûn dirust bibîtin. Ji ber ku em di wê bawerê dayîne ku çend layenên siyasî jî nizîk bin seqamgîriya Herêma Kurdistanê jî dê berev başiyê çîtin. Naxwe îro kombûna we gava dest pê kirî Leyla Xan. Atmosfera di navbêna parlamentoyê de çawa bû? Her wiha hevahengiyek di navbêna parlamentoyê hikûmetê de ku Rêwaz Fayiq seroka parlamentoyê destnîşan kir ku her hefte dikarê wezîrek were li parlamentoyê amade bibe. Giringiya wê tu çawa dibîne? Bêguman em parleman û hikûmet du dezgahên gelekî giring în ku xizmeta hewlatiyên Herêma Kurdistanê bikin û temamkerên êkdî ne, ne dijî êkîn. Armancên me hemiya ew in ku em baştirîn xizmet pêşkêşî hewlatiyên Herêma Kurdistanê bikin. Li ser vê binemayê jî ku ev hemahengiya tundtir û xurttir bibe. Hatina wezîran jî em şên bêjîn bo Parlemanê Kurdistanê û kêşe û giriftên hewlatiyan ku hatîne berdem me wekû parlemantar berdem fraksiyonan jî ku em wan kêşeyan bigehînîn û digel hindê de jî em di behsî wan hemî kêşeyan bikin û pirsiyarên xwe arasteyê wezîrî bikin û piştîngê raportên têr û tesel arasteyê layenên peywendîdar bikin bo çareserkirina hemî wan kêşeyan ku li girêdayî ne. Hatina wezîran jî şên bêjîn pêngaveka giring û dilxweşker e nîşana wê yekê ye ku çend Peywendiyên me digel hikûmetê xurttir bibin, kêşeyên hewlatiyan şên bêjin kêmtir bibin. Ji ber ku rexne rexnegirtin zor tiştekî normal e ku rexne li desthilatê bête kirin, rexne li perlemanê bête kirin ku berev başbûnê biçîtin. Sîstema hikûmraniyê dê hingî berev pêşbûnê çîtin. Tibiya rexnekirin li çarçoveyê yasa û mentiq bîtin. Wezîr wextê têtin li çarçoveyê wê bernameyê tête diyarkirin ku ser bête perlemanê li çarçoveyê wê pirsiyar bihêne kirin. Li derveyê wê naçê be rastî perlemantar jî dibiya wê êkê berçav werbigirin da hemangiyêd me xurttir bibin da ku bişin karê xwe yê yasayî û dîvçûnê jî berev baştir bibe. Leyla Xan nuha parlamento ji bo çar sala hate hilbijartin ber bi dawiyê ve tê. Diraya giştî ya Kurd e. Li kolana Kurdî tê gotin gelo hilbijartina parlamentoya Kurdistanê dê dema xwe de bê kirin? Me wekû fraksiyona partî beriya salekê şên bêjin Desteya Serokatiya Parlemanê ragihand ku hilbijartin di wextê xwe de bêne kirin. Xweşbextane em şên bêjin Serokê Herêma Kurdistanê jî êkê deh destnîşan kir ku hilbijartin bête kirin. Serokê Hikûmetê jî Rêzdar Mesrûr Barzanî daxwaza layenên peywendîdar kir amadekariyan bikin ku hilbijartin bête kirin. Em wekû partî, wekû fraksiyona partî Digel wê yekê ne ku hilbijartin wextê xwe bête encamdan. Ji ber ku ev e proseyeka demokrasîbûnê berev hêzbûnê dibetin. hatin. Mafekê hewlatiyên Herêma Kurdistanê ne ku deng daye me ku çar sala em wêrê baştirîn xizmeta wan bikin. Bi wê mawê çar sala de çi rêgirî hebin, çi berbest hebin, çi kêşêt wan hebin ewa mumkin bûye, pêwîst bûye me wekû perleman û wekû perlemantar jî kiriye. Em şên bêjîn em dilgiran jî bûn ku xolên berî jî wextê xwe de hilbijartin nehate kirin. Me hemî hewl û umêdê me ew bûn di vê xolê de li demê xwe de hilbijartin bêne kirin. Bes ev e jî ew ê êkê bîr nekin ku eva ku li armanca me ya serekî ye em jî wekû partî di gelayanên dî bigihîne rêkeftinekê. Çimkî rêkeftin û sazan ser pirsên van pirsên wekû hilbijartinê de gelek gelek giring e û di berjewendiya hewlatiyên Herêma Kurdistanê de her pirsek û çarçovê wê rêkeftina navbeyna layanên siyasî û fraksiyonên perlemanî bête kirin bêguman di berjewendiya kiştî de bîtin û em jî digel wê ne ku êk rêz û êk helwî ser van hemî pirsan bête kirin. Ka hilbijartin hemî hewlên me jî ew in ku demê xwe de bête kirin. Reng e yanî ev piçek texîr bûne em hemî pê nîgaran bîn. Bes ev destpêşxeriya hatiye havêtin cihê dilxweşiyê ye rastî cihê umêdê ye ku em bişin ev pirsên helawîstî bêne çareserkirin. Leyla Xan îro konferanseke rojnamevaniya pêkhateyan hebû li parlamentoyê. Dilgiran in pêkhate. Dibêjin ku dibe ku Kota wan bê kêmkirin, bazine bêne zêdekirin, vê yekê dilgiranî li ba wan peyda kiriye. Tu çawa dibînî? Min pê xweş bû nika ew bi xwe lê re vana cewab dabaye û bes wekû em wekû partî şên bêjim wekû armanca me yanî piştevanî ye ji hemî layenan û hemî wan pêkhateyên ku ev rû beşdar di perlemanî de. Helbete em wekû ser sîstemê hilbijartinê çewaniya sîstem yek bazne bît, fire bazne bîtin, çawa bîtin ew jî min amaje pê kir. Çunkî me armanca me berjewendiya giştî ye. Kewa te wextê berjewendiya giştî bît tibiya lêgehiştin û sazanê hebîtin. Me bawerî bi sazanê heye, lêgehiştinê heye, îtîfaqê heye navbeyna partên siyasî û digel hindî de jî bi hemî hêza xwe piştevaniya pêkhatan dikin ku ev heqekî wan e ku kursiyê wan perlemanî hene. Hêvîdarî jî pitir jî lê bin, umêda me ya rastî. Bes weko meseleya pire bazneyî bît yan êk bazneyî bîtin ew dê ser îtîfaqa layanên siyasî mîn teve çi berjewendiya giştî de ye em weko partî weko fraksiyona partî digel wê êkî ne. Belê, gelek spasî te dikim Leyla Ebdulcebar, endama Parlamentê ya Kurdistanê û gotin mêvanê Kurdistan. Spas, spas bo te jî.